El vêrê şeytan dibêjte innallaha wa'adakum wa'dal haq. Gelî cehnemiya, gelî dîfkeftiyêt min, gelî ew ê nokehên cehnemê de digel min, innallaha wa'adakum wa'dal haq. Rabbil Alemin wa'd dane hewe û wa'det Rabbil Alemin hemî heqî bûn. Ve wa'adtukum û hindîkî ez bûm min jî wa'd dane hewe. Bes fe exleftukum. Min wa'deka bi tune jî bi cih neîna. Û ev ye ewa mutabiqî axiftina Rabbil Alemin bît ayeteka de wextê dibêjin wellezîne keferû a'maluhum keserabin biqi'atin yahsebuhu z-zam'anu ma'a hatta iza ca'ehu lem yecidhu şey'a. Yanî ka çawa mirovek sehraekê bît, gelekê tênî bîtin, ji dîr ve dê bîntin her wekî aveka mezin a lê. Dê êtin heta têtin dê sehketê çi av wêrîne. Mirovêt kafir jî wesa dê hizir kin emelêt wan dê tiştekî mezin bi wan pê ve êtin. Heta roja qiyametê dê ên ebeden çi nîne û çi jî pê ve nehat. Çi fayde jî li wan nekir. Şeytan jî dê we bêjtê. Dibêjtê ya Rabbil Alemin we'ed da hewa, we'edê Rabbê hewa heqî bî. Rabbil Alemin we'ed da ebdêt xwe û ewêt îbadetê wê dikin, weliyêt xwe bi ser bêxîtin û bi ser êxistin. Rabbil Alemin we'ed da tijî dilê wan a razîbûn û rehetî û tumenînet bike tijî kirin. Rabbil Alemin we'ed da wan nexweşî û bela li ser wan a ladetin û li ser wan sivik bike rakirin. Rabbil Alemin We'd da wana dijminê wana ji nav bibet, ji nav bir. Rabbil Alemin we'd da wana sekeratên mirinê li ser wana sehil biket, sehil kirin. Rabbil Alemin we'd da wana qebrêt wana bû bikete mêrgekê ji mêrgêt biheştê, bû kirine mêrgekê ji mêrgêt biheştê. Rabbil Alemin we'd da wana bi hindey bax û bîstan û biheşta ku wana daxil biketê û hindey nîmet û xweşiya Rabbil Alemin we'da xwe bi cih îna û daxil kirin. Lewma jî ew ew piştî van nîmeta hemiya dê çi bêjin xelkê biheştê? Dê bêjin we qalu elhamdulillahillezî sadaqana we'deh. Dê bêjin hemd û sena û supasî bo Allahî bîtin ew ê ku we'da xwe digel me bi cih înay. Ew ê ku we'da xwe digel me bi cih înay. Emma kanê we'dê şeytanî? Kanê ew we'dê şeytanî didan? Ka ew dinya şeytanî ciwan dikir? Ka ew zîna şeytanî dilê te dibirê? Ka ew diziya şeytanî li ber te ciwan û keşxe dikir? Ka ew nezara şeytanî dilê te dibirê û bo te dikire tiştekê çune? Kanê û çi pê ve hat? Her hemî eve bû feexleftukum. Min cêbecê nekirin. Ka çawa şeytanî sînd xwar bû dey bavêt me Adem aleyhîsselam û Hewayê we qasemehuma innî lekuma lemînen nasihîn bi wana sînd xwar hindike ez im ez şîretkar im bo hewe. Şeytanî bes sînda xwe de direw kir. Şeytanî we'd da ewliyayêt xwe li şerê Bedrê gotê la xalîbe lekumul yewm. Ev rûke kes neşê bi ser hev bikevîtin. Gote wana, Emma çend lehezat ey çûn, Rebbil Alemîn melaîket înane xalê şer digel bisilmana dijî kafira kir û bisilman bi serê xistin. We'da xwe bi cih neîna evî şeytanê henê. Herwesa şeytanî gotê feexleftukum. Min cêbecê nekir ev we'dê min daye hewe xilas. Kelîmeyeke çi emel bo ehlê cehnemê nehêla. Ew hîvî û emelê wana hey hemî jê qet'e kirin. Wextê wana ev kelîme gulê dibîtin dê gelek gelek peşîmaniyeka mezin ser ête xar. Dîv da şeytan dê bêjtê Ve ma kana liye aleykum min sultan illa en da'awtukum festecebtum li. Hindî ke ez bûm min çi delîl nebûn beramberî hewe. Ji bilî vê nebît min gote hewe werin hîn hatin. Min çi delîl nebû ku zîna helal e û durist e. Hema min got ew bikin hewe kir. Kê gote te bike? Min çi delîl nebû min bêjme te nezara heram, nezar kirin eva heram ya durist e û baş e bes min gote te hema te kir. Kê gote te bike? Min çi delîl nebûn ku ez bêjme te mana bi tenê digel jineka biyanî ya durist e bes min gote te bike te kir. Min çi delîl nebûn ez bêjme te rîba durist e. Min gote te bike te kir. Û şeytan dê wisa bîra wan a în teve û dê wan a peşîman ke sera gunehêt wan a. Min çi delîl nebûn. Min çi belge û huccet nebûn. Ez bêjme te. Filan tişt baş e bes min digote te bike te kir. Wextê wan ev çende gulê dibin. Wekî em bêjin şeytan yanî ser vê ezaba ew tê de, ser vî agir û eşkence ew ew dibînin, ser vê nexweşiya henê jî rast şeytan ji nîko gîzê dixwe ser dilê wan çikênîtin. Û van kelîmat bêştê wekî her kelîmekî wekî çiyayekî tavê te ser milê wan e. Wekî tîrekê nîva dilê wan e didetin. Hosa peşîmaniya bi ser de tînî te xwe. Hosa dê pêk vemînin. Şeytan dê bêşte wan e. Fela telûmûnî Fela telûmûnî welûmû enfusekum. Lomey min nekin. Lomey min nekin, lomey nefse xwe bikin. Ya hewa kerî, hewa bi destê xwe ayne serê xwe. Di bila em pîçekê xwe de biçînin. Bila pîçekê pêdaçûnekê nav xwe de bikin. Ev axiftinê tindeyê req û yê tindeyê zivir û yê tindeyê dilêş bo însanî bêne gotin rexê şeytanî ve û di ser wê ezaba ew tê de. Ev ezabeke ji wê meztir e bi rastî. Fela telûmûnî. Şûra ji te nîne. Lomeyê min neke. Welûmû enfusekum. Lomeyê nefsa xwe bikin. Ev ew e ya te îna serê xwe. Ev e kiryar û karê te ne tu îna vê rojê û vî cihê henê. Ma ene bi musrixikum we ma entum bi musrixî. Ev e şeytan hêdî hêdî çû heta bigehîte vê axaftina henê. Vê rastiya henê bû bêjtin. Hindekî ez im piştrast bin ez neşêm hewa xilas kem. Û wellahî hîn jî neşêm bo min çi bikem. Eger tu îstihza xwe vê ayeta henê de bikey, Ma ene bi musrixikum we ma entum bi musrixî ya surax hate ku diyar diketin axiftina ehlê cehnemê qêjî û hewar in. Hîn neşên tewara min bihên. Û ez jî neşên tewara hev bihêm. Xilas ji hindê çûderê em peşîman bibîn. Ji hindê çûderê hîn Qehra bixwin sera vê çendê êdî ez neşêm hewa xilas bikim û hîn jî neşên min xilas bikin. Înnî kefertu bîma eşrektumûnî min qebl. Dibêje hênî ez im min kufriya ku wê karî kirî hewa kirî. Berî no ke eger hewa ez kiribime şirîk bo Xwedê Teala ez kufriyê pê dikim, ez ê jê berî im, min şûra jê nîne. Bila hewa nekiriba. Kê got hewa bikin? Ew karekî xelet bû hewa kirî. Çend tiştekî mezin e. Çend qehreka mezin e bo însanî dê çêbîtin, heserat û nedamatin bo însanî dê çêbin. Ev şeytanê henê tu bi ser de birî, tu ji biheştê kirî, ji Rebbê te kirî, berev vê ezaba hinda dijwar ve îna ji nîk û yê van axivna dibêjte te.